Diçin aliyê Kobanê, Fermanderê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê Emîd Mislih Zêbariyê li gel min e. Berêz Zêbariyê dem baş. Dem baştir e. Belê berêz ji te de pirs dikim destpêkê de. Şer niha li ku derê ye derdora Kobanê? Win gihiştine çi gundan? Belê bi rastî welew baran hebû duyê heta ev piçek pêşveçûn ya kêm bû bes li şer yê berdewam bû li rojhilatê û başûrê û rojavayê heta hedekî li ser her sê rêyên serekî yê li rojhilatê li ser rêya Girêspî ku dibîne Tel El Ebyad û li başûrê jî li ser rêya Reqe û Heleb Heseke û li rojavayê jî li ser rêya Nahya Şiyûx Li van her sê cihan pitir ji teqrîben 30, 35 kîlometra şervanên me yên Yekêtî Parastî Gel bi piştevaniya pêşmergan berdewam pêşveçûnê dane. Heta niha çend gund we rizgar kirine? Belê, ev roke dî pêzanînên min ê li pitir ji 160 gundan hatine azadkirin û azadkirin ya berdewam e înşallah li heyniya bêt de baş e. Hindek wecbekatiya teqemeniya geştiya me ev roj pê dê înşallah sbuha bê hemû gund dihên azadkirin. Belê. Belê berêz gundên ereb jî hene li wa dera gundên ereban. Ew çawa li wir li gundê xwe de dimînin yan jî direvin? Bi rastî hindek gunda meselen rexê rojhelatê nêzî gundê Qulba Çelebî şerwêrê berdewam e teqrîben nêzî şervanên me du kîlometra nêzîk wan gundan e. Li gundê Hêmir û Boxa û Darfilît û hindek gundên dî ereb li cihê hindek li wan ereban revîne, diçin û evên kurd tê de mayne, dî pê zanînên min. Belê. Berêz Zêbarî, hêzên pêşmerge li Girê Miştenûrê bargehek leşkerî ji xwe re vedikin. Ev bargeh çi ye û wê çawa bê? Belê me cihekî dî hatiye tehdîdkirin, me îstîtla kirî li dewrûberên Kobanê. Me niyete çunku hewlatî gelek zivirîne nav bajêrî. Me niyete em wek pêşmerge teqrîben pitir ji 15 malan me vêre me şixul kirîne me dagîr kirîne. Li eger wecba bêt wecba çarê bêtin berî ew bêt du roja em ê çîne wêrê dê li wêrê cêgîr bîn. Belê. Yanî hûn jî endam newe ji wê li wir bimênin ji karwana sêyem. Di wê bargehê de. Wellahî karwana sêyem em heta niho çi tiştê seh nehatiye. Em ê li dîf wekî dibêjin fermana cenabê Fermandê Giştî Hêzî Pêşmergeyê Piştîwanî Hêzî Pêşmergeyê cenabê Serok Barzanî ye û fermana Fermandê Giştî Hêzî Pêşmerge ye. Belê. Dîf biryara wî eger emir da ferman da em ê zivrîne ve û îhtîmala ji wecbekadî bê di navê têne nivîsîn bes hêça çi biryarên nîhayî nehatîne dan. Belê. Belê berêz Zêbarî yanî bareke dî yên çekan gihişte destê we ew çek çi bûn û çi qas bûn? Belê ew xwe ne çek in, teqemenî bûn. Bi rastî me nediya em ravgehînîn. Ew teqrîben ew isbuek bû teqemenî me zor zor kêm bibû. Bes elhemdulillah ev şeva borî ev teqemenî ev hemû corên pêwîst dîf wan çekên me heyî geşne me. Înşallah va rojê bêtin ê nêzîk de em înşallah bi zina Xwedê dê piştevaniya pêşmergeyê û şervanan hemû gund dêne azadkirin zûtirîn dem. Belê. Berêz Zêbarî, yanî niha çi asteng e li pêşiya we di şerê li rizgarkirina gundan de? Bi rastî çi astengê de diz nîne, bes têrorîst radibin bi mînkirina wan gundan. Ev ên nûke şervanên me digenê digel pêşmerga. Mîn zor in wan gundan û wan rêyan. Bes hindek wek dibêjin ev ê di vê karê re bi mîna rakin, hêdî hêdî yên van mîna radikin û asteng pitir mîn rêjkirina wan rêyan e. Ev ên ber destê me. Belê, belê. Berêz Emîd, yanî ev gundên ku tên azadkirin, tu tu di yanî gotinê didê xelkê ku vegerin ser malê xwe. Xelk dikarin bi ewlehî vegerin ser malên xwe di wan gundan de ê ku têne rizgarkirin. Wellahî em dawa dikin xelk ew xelk ew hewladiya jî ecelê nekin rastî çunku ev jî du gundê Duqê berî çend saeteka mînek hate biqandin û êk hate şehîd kirin. Em hez dikin xelk piçek mecarî bidene me da evên karê mîn rakinê radibin da hêdî hêdî karê xwe bikin û mînan rakin pakij bikin van mînan. Belê belê Emîd Mislih Zêbarî Fermanderê Hêzên Pêşmerge li Kobanê gelek spas tu bi me re amade bûyî.